Her li Washington dibînim Doktor Vehêl Gelnaskî mamosteyê Zanîngeha Polîteknîk a Duhokê. Doktor bi xêr hatî. Ehmed Şera li Washington e li gel Serokê Amerîka dicive. Xwest destpêkê vê bizanim Şera doktor wê bikaribe Amerîka razî bike ku cezayên xwe ji ser Sûriyê rake ku ev armanceke sereke ya Şera e? Êvarî baş. Bi rastî jî di vê çar vê çarçoveyê yê vê seredanê de ku em şin bêjin wek reporterê we amaje pê kirî ku extra extraordinary meeting e li Oval Office an jî West Wing bi rastî jî di wî çarçoveyê de nehatiye derbas kirin. Ji bo hindê bi rastî ez hizir dikim diviya em vegerîne rehendên yên vê seredanê. Êk rehendên yên asayîşê û rehendên duwê jî rehendên yên aborî. Ji bo hindê ku wekî cenabê we jî behs jê kirî ku dayrekterê yê US Program Michael Hanna wisa amaje pê kiriye ku bi rastî jî li gor raporta wî wisa didete xweyakirin ku International Goodwill an jî bêje niyetsaxiya ya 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 navdewletî heta nûke jî bi rastî jî bi vî şêwazê hikûmraniya ya em bêjin ya demkî Transitional Governance li Dîmeşqê hêşta piştrast nebîne ku ev e dê şêtin ji vê qonaxê ji vî aramgehî bigehînte aramgehekî ku yê hevdeng bitin li gel prosesên yên Middle East Peace Initiative. Baş e. Doktor tiştekî din yanî şer e li gor ku berpirsê me li Washington got yanî kongres ji gelek tiştên ku Trump dixwaze bike ne razî ne û wê şer Yanî qebûl bike Doktor Vehêl ku bikeve nava hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ji ber ku gelek grûpên tundrew hene, bîr û baweriyên wan yên DAIŞ'iyan in di nava artêşa Sûriyê de cih digirin. Wê çawa yanî çawa Şer'a bikaribe ji bin vî barî derkeve? Bi rastî jî wekî te gotî wekî medya ev ez pê dê were jî medyaya ya seranserî Amerîka wesa te ragehînît ku ex ex terorist ku û ev rûke jî prezident mexsed pê ew e bi rastî jî ka dê çawa şêtin vê hevsengiya henê ragirite li gel Kevne hevalên xwe, bi rastî jî li gel Cebhet el-Nesre bêje, li gel Qaîde bêje, li gel DAIŞ'ê, li gel van babeta hemiya ka dê çawa şêtin vê hevsengiya henê ragirtin. Heqet yanî et plan daye ku wekî berî çend saeta jî ez bêjim her serokê yê Amerîka jî ragihandî ku ev seredana henê li gor daxwaziya Tirkiya bî û li gor here daxwaziya Îsraîlê hatiye rêkxistin û dê pêşwaziya wî ête kirin li Oval Office ku bes serkirdeyên navdewletî têne pêşwazîkirin. Lê mesele yanî em bêjin ku harîkarî an jî bêje wesateta ya Amerîka di van babetê tenê de bigire ji mîlefê yê Rojavayê ku wekî em bêjin rehendên vê Peace Processê ku li dehî Adara derbas bî hatiye birêvebirin ku vê gavê jî bi rastî jî ku di rê de ye ez bawer im êk ji wan tewerên here serekî jî ew e ku prosesa aştiyê li Rojavayê Kurdistanê ye ku bête gengeşekirin tewerekî yê herî herî serekî ye. Ema mesela Abraham Accords bi rastî jî Bi dîtina min ev e di çarçovê dewletên herêmayetî de ye bi rastî. Yanî ne ji ne girêdayî ne girêdayî biryara şer'î bi tenê ye di van prosesê tenê de. Fe hevdeng li gel em bêjîn tewerê yê here serekî ku gelek cara şer'e bi xwe jî du patiyê û gelek wekî dibêjin yê yê entereste bû babetên yên ekonomîkê mexseda wî pê ew e Dibêjitin ku evroke me green lighta ya Emerîkî divêtin ji bo weberhênerên Emerîkî ku bên li Dîmeşqê û bi gişt Sûriyeyê jî bi rastî jî avedankirinê bêne kirin. Ev e ji rûyekî. riyekî ve û ji riyekê dî ve taybet jî ew em bêjin ku yasaya Caesar ew ew akte jî ew akte jî rast e hatiye ragirtin lê wana diviya ku permanent repeal an jî bête ladan ji bo hindê ku destgîrî bi parên dewletên kendavî bête kirin ku bêne di xizmeta ya hikmeta ya demkî ya Dîmeşqê de. Doktor tiştekî din Doktor Vehêl meselen lingekî Şerع li Moskow ye, lingekî wî din li Washington e. Yanî şerع dikare vê balansê ragire. Yanî tu dizanî niha pêwendiyên wan yên stratejîk li gel Moskow hene û hêzên Rûsya li wê derê ne. Meselen Hemêmîm hîn wek berê ye û şerع îro çûye Washington, alîkariyê ji Washington dixwaze. Çawa dikare yanî vê vê hevsengiyê, vê balansê çê bike? Wê bikaribe bi rastî bi ser keve? Tu zanî carê bo vegerandina an jî bêje prosesa ya aştiyê eva herêmatî tê de birêvebirin em behsê aliyê Tirkiya bikîn ku Tirkiya free terror dema ya tê de meşandin digel parta ya pkk hevdengî ku li gel prosesa aştiyê eva vê gavkê ku hikmeta şer'e li gel Hêzên yên yên Sûriya Sûriyayê birêve dibetin em bêjin ku HSD bi hevdengê digel hindê da ku îstîsmarat careka dî rûy li Dîmeşqê bikin eve hemî jî bi rastî jî ku hazirbîna ya Moskowê li ser erdî li Sûriyayê ev babete jî bi rastî jî heriyê giring e ku em bêjîn influence zona ya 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 Rûsya jî heqet diviya li wê rê bête gerentîkirin an jî rê pê bête dan. Ji bo hindê ev balansa henê herêmayetî bête ragirtin ji bo hindê ku ev seredanên yên navdewletî mexseda min pê li vê rê Washington û duhî bêje li Moskoyê mexsed ev Hemî ev hevkariya an jî wek em bêjin yarîkerên yên serekî yên yên seha Dîmeşqê ev balansa henê hemî bête ragirtin li jêr rehendên yên desthelata ya şer'î li Dîmeşqê. Ka dîşentiyê serkeftî be jî bi rastî ez hizir dikem carê ya diyar e ku wekî li gor ajansa Sana ev berî çend saeta hatiye ragihandin ku çendîn ev ji bo heftiya borî çendîn planên tîrorkirina ya serkirdayetiya şer'î û şer'e bi xwe jî hatîne kirin û hatîne encamdan. Vêca ev em bêjin ku akt û react bi rastî jî di berdewam in. Kandê çend yê serkeftî bitin bi rastî jî hêşta paşeroj an jî bêje perspektîvên serkeftina Plana ya asayîşê û ya aborî ne gelek û gelekit zelal in. Ne ji bo Amerîka û ne ji bo Moskowê û ne ji bo komelgehê navdewletî. Lewma vê plana henê jî bi rastî ez hizir dikem gelek û gelek ya girêdaye bi serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ve cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Marco Rubio ji bo hindê jî ku dihî bi rastî jî ew nama zelalî ku hatiye weşandin ji bo Serokê Herêma Kurdistanê tê de wek bangewazî, wek announcement, wek em çawa dibêjî helsengandin û assessmenta vê prosesa henê em bêjîn non-state factor li yê herêmayetî mexseda min pê Herêma Kurdistana Iraqê ye li vî babetê henê de zêde zêde giring e û hestiyar e bo vê balansa henê ya ragirtinê. Gelekî spas Doktor. Vehêl Gelnaskî, mamosteyê Zanîngeha Polîteknîk a Duhokê ji Washington. Spas xweş. Sax bî.